Li gundewarê Şamê hêzên rejîmê komkujiyek li bajarokê Hemûriya pêk anîn û di encamê de 60 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û çalakvanan ragihandin ku di nav wan de jin û zarok hebûn. Her wiha firokeyên rejîmê meydana mezin li bajarokê Hemûriya bi êrîşên asîmanî armanc kirin û di encama wê de bi dehan ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek birîndar ketin. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad rêzek ji leşkerên rejîmê li ser riya Selemiyê Humus armanc kirin û çalakvanan ragihandin ku Artêşa Azad di wê operasyonê de hejmarek ji efserên rejîmê dîl girtin û hinên din kuştin. Her wiha li Eniya Moruk çalakvanan ragihandin ku bi dehan ji hêzên rejîmê vekişiyan nêzî balafirxaneya leşkerî. Li gundewarê Helebê û piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re Artêşa Azad girê Enter yê li nêzî gundê Sîfat kontrol kirin. Her wiha li Eniya Henderat Artêşa Azad tankek rejîmê têk şikandin û fermandarên wê kuştin. Di heman demê de pevçûnên giran li gundê Zehra rûdan. Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad ragihand ku wan li bajarê Şêx Miskîn û gundê Sihêliyê dest bi çalakiyên leşkerî kirin. Her wiha çalakvanan ragihandin ku di pevçûnên li derdora bajarokên Namir û Qirfa de çar tankên rejîmê hatin têkşikandin û bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li aliyekî din firokeyên rejîmê bajar û bajarokên Der'ayê topbarandin û di encamê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin.